Podcast Kurdi qise dike. Ji podcastkurdi.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Silav guhdarên ezîz, Podcast Kurdi qise dike. Min bernameyên xwe yên berede hewilda ku rêbazên cîhanê bi were parve bikim. û heya niha min ji we guhdaran re qala rêbaza nûjaniya Fransayê û qala rêbaza realîst ya İtalyayê kir. Îrojê ez ê behsa sînemaya Brîtanyayê û behsa rêbaza azad yanî frî sînemayê bikim. When I drink there's danger, I punch up any stranger, but I don't knock up a girl. I am Jola Rouge, but I'm a refugee, traveling the wide, wide world. I find nice young girls aboard, they are not much good in bed. I want easy doves instead, who know what love is for. Ev rêbaz di sala 1905 de xwe nîşan dide. Pêşengtiya vê rêbazê Lindsay Anderson, Carol Reis û Tony Richardson dike. Ev derhenerên navdar di sala 1950 de di kovara dîmen û deng de bi nivîsên xwe re diyar dikin ku ê di guhertinek bo sînemaya Brîtanyayê pêwîst e. û her wiha êriş û rexneyên tund li ser fîlmên îngîlîzan yên kevin dikin. Piştî demekê ji xeynê nivîs û rexneyan dest bi çêkirina fîlman jî dikin. û di sala 1956 de manîfestoyek belav dikin. û rêbaza azadiyê didin destpêkirin. Di heman salê de bi ser navê sînemaya azad nîşandana xwe ya yekem jî dikin. Filmên Lindsay Anderson ya bi navê Thursday Children û O Dreamland û belgefîlma Tony Richardson û Carol Reis ya bi navê Mama Don't Allow li London National Film Theatre'de yekem car tê nîşandan. Ev koma ku ji xwe re dibêjin sînemagerên azad heya sala 1950 pênc bernameyên din jî çê dikin. Heya salên 1960 mijarên civakî û arîşeyên Çînî belok dikin. Piştî salên 60 ji ber tesîra rêbaza nû ya Fransayê mijarên fîlman hêdî diguhere. Dîsa meseleyên civakî cih dikirin, lebelê çîrokên nû jî di sînemaya wan de xwe nîşan dide. This is history portrayed by life size working models. Your children will love. Ji hela hin rexnegir û teorisyenên Brîtanyayê ev koma sînemaya azad û manîfestoya wan wek rêbaza nû ya Brîtanyayê tê binavkirin. Bi pêşengtiya Lindsay Anderson, kovara sekans heya sala 1952 de weşana xwe berdewam dike. Piştî kovara dîmen û deng rê û qaydeyên xwe êdî di vê kovarê de dinivîsin. Anderson di sala 1953 de bi zarokên kar û bêziman re belgefîlmek dikişîne. Bi vê filma xwe xelat jî werdigire. Dîsa di heman salê de belgefîlmek bi navê O Dreamland dikişîne û ev film bo rêbaza azadiyê filma yekem tê qebûl kirin. Mijara vê filmê jî pevçûn û arîşeyên Çînî ye. Her wiha di belgefîlma Tony Richardson û Carol Reis de ya bi navê Mama Don't Allow de jî heman mijar heye. Her çiqas İngiliz di salên 1930 de dest bi kişandina belgefîlma kiribin jî filmên ku bi vê rêbazê hatine kişandin ji wan cudatirin. Belgefîlmên ku di wan salan de dihatin kişandin sedî sed rastiyê nîşandidan û armanca wan nebe gotina çîrokekê bû. Lê koma sînemaya azad di belgefîlmên xwe de tenê tiştên rastiqî nîşan netdan, bingeha wê rastiyê jî lêpirsin dikirin. û her çiqas alîkariya dewletê bigirin jî di filmên xwe de bi dilê xwe û azad tevdigeriyan. Piştî filma Tony Richardson ya bi navê Look in Anger yani Hairs hêdî rengê sînemaya wan jî ber bi guherandinê ve diçe. Derhener dîsa di filmên xwe de heman mijaran kardanîn bes mijarên nû jî dikeve sînemaya wan. Her wiha di sînemaya xwe de hêrsbûna xwe ya sîstemê nîşan didan û heta bo vê demê jî gelek derhener dibêje dema sînemaya hêrsî. Bi filmê Carol Reis yên bi navê Saturday Night and Sunday Morning êdî em dikarin bêjin ku di sînemaya wan de dema hêrsî dest pê kiriye. Kamereyên xwe wek bertekeke sîstemê kartanîn û arîşeyên sosyopolitîk di filmên wan de ciyê xwe her tim digirt. Podcast Kurdi qise dike. Ji podcastkurdi.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin. Dema sal dibe 1968 û bûşûn ve film bi tevahî nebe jî guhertinek din derbas dike. Berê di filman de derhener bi giştî civaka Çîniyan an jî civatên ku ji hela aboriyê ve nebaşîn nîşan didan, lê piştî salên 68 van bûyeran tenê ser yek karakterdan meşandin, mînak karakterek ku ji sîstemê re îsyan dike derxistin pêş û ev kes di filman de wek kahraman hat nîşandan. Filma Tony Richardson Look in Anger nûjeniyektir di sînemaya Brîtanyayê de bixwe anî. Ji ber ku ev film berî bê kişandin lîstikeke tiyatroyê bû û bi aliyê John Osborne bi hatibû nivîsandin.
Pişti ku Richardson evlistik ve film nişanda u gelek balkışan hin derhenerin dinji listken tiyatro bo sinemaya amade kirin. Now I tell this story, adventure and amore, just to get a bite to eat. Wanted to be Jolie Rouge, this was my only refuge. Always had dry land beneath my feet. Pişti filma Lindsay Anderson ya binave if yani heger, ediyem dikarim bibejin ku di sinemaya azatte dema hersi xalastı be. Ev filma dawiye ku hin nişaneyen dema hersi te de ciyexwa digre. Jihal aliye hin rexnegiran ve ji filma Carol Reis ya binave Morgan te kabul kirin ku ev film bu vedeme filma dawiye. Di dawiyen salen 1960 li hemû dünyaya da atmosfereke siyasi heye u sinema jî ji ber ve atmosfere te guherandın. Filmen cevastır te çekirin, dinav koma, free sinema yani sinemaya azatte, tene Lindsay Anderson, seknaxoya politik naguherene, vakidin derhenerendin, Tony Richardson, Carol Reis, bere xodedin Hollywood'e, Oliver jiyana xoya sinemaya berdoğan dikin. When I drink there's danger, I punch up any stranger, but I don't knock up a girl. I am Jolie Rouge, but I'm a refuge, traveling the wide, wide world. I find nice young girls aboard, they are not much good in bed. I want easy doves instead, who know what love is for. Bele gohdarên xweştibî îro jem hatin dawiya bernameya xwe birastî min berê jî gotibû ez dixwazim hemû rêbazên sînemayê bi kurtasî bêjî bidim naskirin. Bernameyek din em ê ser sînemaya Almanya û rêbaza ekspresyonîzm biaxivin. Heya bernameyek din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. I've survived tornadoes from Bali to Barbados. Ships went down and I just laughed. Knew some native maiden, east or west of Aden, would swim out to meet my round. Cannibals for me have charm. At the feast I used to cram myself full of... Podcast Kurdi qisa dike. Ji podcastkurdi.com û hemû platformên podcastan hûn dikarin li me guhdar bikin.